Temaşavan delal carakidin rojbaş dembaş ji Amerika ji Washington'e ji beşa Kurdiye dengê Amerika disa bi hevrane ku ji were xeleka nû ya bername ji Washington'e pêşkeş bikin ka bi hevra binirxînin bibînin ku ji heftê çûyî heta niha li Washington'e û seransera Amerika çi qewimîne û her wiha bûyerên girîng bi cîhanê ve girêdayî çi ne. Temaşavan delal bi her derê cîhanê petaya korona, pandemiya korona bi awayekî xeter berdewam dike didome li Amerîkayê jî em her hefte nû dikin dubare dikin ku çawa cûreya awaya delta ya vîrusa korona bi awayekî xeter tehlike metirsîdar bela dibe ciyê tirs û xeman li vî welatî. Loma jî Serokê Amerîka Joe Biden rêveberiya wî hazirî dikin ku pengavekî nû, kampênekî nû li darbixin da ku hem pêşî li belabûna cûreya delta korona bigirin û hemî jî gelê Amerîkî heveskar bikin ku vaksînê derziyê perpûnê aşiyê li xwe bidin. Rastiyekê tal heye li Amerîka ku tevê ku vaksîn belaş e, bepere ye û li her derê Amerîka berdest e gelek kes naxwazin vaksîn li xwe xwin, derzî li xwe bidin. Ji ber vê yekê jî Amerîka niha li cîhanê hem di rêjeya mirinan de hem jî rêjeya pêketinan de welatê yekê ji mej ve demeke dirêj Amerîka di rêza yekê de cîr digire û niha jî bi wî awayê loma Serok Joe Biden li bere roja pênçemê sibê pênçemê planekî nû ya şeş qonaxî ji bîra giştî re eşkere bike. Biden armanc dike ku di vê plana nû de karanîna rûberkan, maskan, vaksînkirinê, em bêjin çawa rêk û rêvazên heveskarkirina gel ku derzî li xwe bidin. Planekê wiha nû heye ku Kardestên Amerîkî dibêjin îhtimale hinek bandorên nû bîne ji ber ku bi belabûna vê koronayê gelek em bêjin vekirina aboriya Amerîkî careke din hatiye sekirantin kompaniyên mezin yên Google, Facebook, Microsoft ku plan dikirin karkerên xwe karmendên xwe bizivîrînin serkar wan planê xwe ragirtiye cemî dandiye aborî heftê roja îniye borî encamên aboriya Amerîka ya meha borî hate eşkerekirin û ew encam li gor bendewariyên heyî nizmtirin. Yani karên ku nû hatine afirandin kêmtirin ji pêşbîniyan ji texmînan bekarî awayekî pir nizm hindiktir bûye ne awayekî mezintir çend hefteyên pêştir de aborî baştir dibû. Lê niha bi wî awayî ji ber ku korona delta belatir dibe ev tirs hene ji ber vê yekê jî îro Serok Biden û şevirmendên wî yên saxlemiyê pisporên saxlemiyê COVID-19 îrino civînek çêdikin ku plana hûrgiliyên plana sibehî ji Amerîkiyan re ji bîra giştî re eşkere bikin. Heta niha li Amerîka 65,000 mirin pirtir ji 65,000 mirin ji COVID-19 çêbûne. Temaşevirên delal hejmarekî mezin e û hejmara giştiye pêketinên li seransera Amerîka jî 40 milyon boriye. Yani hejmarên gelek mezinin li gor ajansa Reutersê di nav du hefteyên derbasbûyî de nêzîkî 21,000 kes du nav du hefteyên derbasbûyî de nêzîkî 21,000 Amerîkî ji COVID-19 mirine û ew jî li gor du hefteyên pêştir sedî 67 bilindbûn nîşan dide. Ew dikare hinek nêrîn bide ve ku rewş li ve derê çiqas ciddiye çiqas xetere metisîdar e. Yani 21,000 kes di nav du hefteyên borî de û du hefte borî jî bidî berhev bi du hefteyên pêştir 67 ji sedê rêjeya pêketinan kuştinan li Amerîka bilindtir dibe. Taybetî jî em tim cara ji we dibêjin Amerîka tevê ku yek dewlet xuya dibe li bi rastî di rastiyê de pêncî devletên, pêncî eyaletên, pêncî îstanên cûr bê cûr cida cidan her yek ji wan qanûn, rebas, çand
avay jiyane jevdu cudatırın jevdu cihettirin. Loma jî demalı Bakurê Rojhilatê Amerîka heveskariyek mezin hembeskirinek mezin ji vaksînkirine hebe li başûr Amerîka rev cida ye. Ji ber vê yekê jî li başûr Amerîka hem sedemen kesane hem sedemen olî hem sedemen siyasî hem sedemen çandî derzê ledan peşnek etiye. Ne avê belabûye. Loma jî li gor navenda kontrol û pêşîgirtina nexweşiyan ya Amerîkî CDC jî re dibêjin saziyekê hikûmetê ile serbixwe ye. Ew dibêje li Alaska, Georgia, Hawaii, Idaho, Kentucky, Tennessee. Ew hemî li başûr û heremên navîn yên Amerîkanê û bekî konservatîf tên zanîn. Li wan 6 eyaletan korona gehiştî awayekî pir mezin bilindbûn di vê mehê de gelek zêde ye. Bilî wan Washington, eyaleta Washington. Ne Washington'a ku em lê dijîn ne paytexta Amerîka berê jî me gotibû du Washington hene li Amerîka. Yek ciyê ku qesra spî Kongres lê heye dibêjin Washington DC û yek jî eyaletek li Rojavayê Amerîka heye dibêjin Washington State. Eyaleta şeşa heftan Washington State tabii ki Washington State ne wek wan 6 eyaletan konservatif ve pirtir liberal tezanin li wê de jî ve mehê de Cureya Delta awayekî berbiçav bilind dibe. Loma jî qesra spî dibîne ku heta ku korona were kontrol kirin Cureya Delta taybetî jî pirtir kujere pirtir eş û zehmetî dide kesên ku bi vê nexweşiyê dikevin zûtir bela dibe. Ji ber vê yekê jî rêveberiya Biden buxa giringek mezin dide ku hinek gavan babêje hinek rebazan bîne pêş da ku pêşî vê nexweşiyê bigire û her wiha xemsariya gel ji bo derzêledanê kemtir bike wana pirtir heveskar bike. Loma jî hem îro bi pisporên xwe re şevirmendên şîretvanên xwe re dicive li qesra spî Biden û hem jî sibe roja pênçemê em li bendenê ku biryarên nû werin eşkere kirin. CDC dibêje heta niha 53 ji hemî Amerîkiyan yani ev jî dike 176 milyon dora 176 milyon kes bi tewahî hatine derzîkirin 176 milyon 5 sede nüfus Amerikî dora 105 milyon wek hûn zanin. Yani hema se nokta jî nîva Amerîkî pirtir vaksîn kirine hema nîvê jî maye ku hîn bi tewahî vaksîn nekirine ji 62.3 Amerîkî herî kem yek doz vaksîn li xwe dane ku ew jî pirtir ji 207 milyon 500 kesin yan herî kem yek li xwe dane. Ji 12 salî û kesên mezintir heftê sê ji sedek Amerîkî ku 12 salî û 12 salî mezintirin mirov dikare bêje herî hindik yek doz vaksîn li xwe dane. Lê rêveberî ji wan hejmaran ne kevxweş e ne şaye ji ber ku dibêje heta ku em tevahiya nüfusa xwe vaksîn nekin neperêzin vê çaxê em nikarin vê nexweşiyê dibin kontrol de bihêlin. Ji ber vê yekê jî em dibînin sibe em li bendenê ku hin biryarên nû werin girtin. Temaşevan delal ji ber ku li Amerîka wek me gotî 5 eyalet serokxane her yek ji wan biryarên xwe bi xwe dide. Tene em bêjin di siyaseta derve em bêjin baca federalî parastina tixuban û gelek hinek jimarekî xalendin hikûmeta federalî biryar dide wekidin hemî biryar ji erde ji binî ve te dayîn li Amerîka yani eyalet bi xwe jî biryar nade. Li eyaletên jî county sistema county heye wekî dever ew dever her yek ji bi xwe biryara xwe didin yani biryar ji binî ber bi serî ve te ji ber vê yekê jî li her countyek li her deverek biryarên cuda têne girtin. Li Texasê ku eyaletê duyê ye her mezin li Amerîka
والیه بدره بریار درخواست بکو قدخه کرده بکو رهبرین دبستانن رهبرین خوندنگهان کار آنینا ماسک و واکسین کرینه لسر خوندکاران لسر کارمندان لسر ماموستیان فرض بکه قدخه کرده بو گوتو نابکو هون کار آنینا روبر که ماسک بکن مجبوری جبر وی که جنک گوتو بیشن گلک گرم هنه امریکا کو چما او سرحشکی چما او اینات taybeti dema spor zanist herkes baldıkine ku mask ruberk avaya heri baş ya parastina ji korona çima henek vali henek reveberiyen xojihi وهادكن قص سبيجي دو paketi de ihtimal ku henek rebazan digere ku biryara wan valiyan sispike o rebde reveberiyen xojihi ku dema biryarın vaha derbaz dikin wana bu parada. Yani bu ya belki inat ki mezun Amerika taybeti Texas yek jwan Giana Florida lelvan deraj avaya ki bilinde rejiye paketine bilinde o ki hafte tüj me gotubu Amerika dibistan ji henek ciye hafte bori ve bunu henek ciyaji du hafte beri ve bunu henek ciyaji ve hafte ve dibin jiber belki ha dinav malbata da jitters her bir berdavam heye ku zarok çava warin parastin ji delta cüreye delta korona rexistina embejin zarokan saxlamiye zarokan Amerika dibêje 252,000 zarok bi korona ketine hafte ji ve buna dibistanan hatta niha 252,000 zarok bi korona ketine hafte borî de jiber ku Amerika êdî xwendin perwerde bi rûbirû dest pê kiriye yani perwerde fîzîkî zarok diçin dibistanan xwendingehan li 252,000 jî hejmareke gelek mezin e ji ber wê ke ji ev tirsên ku heyî xemeyên ku heyî hîn kurtir bûne hîn zêdetir bûne ji ber ku zarokên 12 salî biçûktir nayên vaksîn kirin parastina wan dijwar e û li hîn ciyan hîn li hîn distanan hîn eyaletan reveberiya wan dibêje nabe ku hûn mask bikine tiştekî rebazekî mecbûrî ew jî dibe sedem ku belabel di Hezîranê de meha 6 Hezîranê de rêjeya pêketina zarokan tenê 8400 bû zarokên ku bin korona ketine 8400 di Hezîranê de aniha li destpêkê îlonê de meha neh îlonê de 252,000 mirov dikare bêje ku çi qas zêdebûnekî pir mezin heye û li gor CDC ji nîva wan pirtir li eyaletên başûr dîsa başûr ku me gavadîn baz kirî li wan deraye taybetî jî li Texas awayê herî zêde ye û li Texas jî waliyê ve dere Greg Abbott biryarek me gavadîn baz kirî ku gotibû nabe kesek reveberiye dibistanek yan jî reveberiye perwerde nabe ku ferz bike ser xwendekaran ku mask giredin ew li ser dev baba dimîne dema dev bav dixwazin zarokê xwe bi mask bişîrin ew azadiya wan e azadiya Amerîkiyan nabe bi qanunan were li ser wan ferz kirin nêrînek wa heye li CDC dibêje ku hejmareke mezin zarokên temenê dibistanê nexweş dikevin û piraniya wan jî li eyaletên başûr e ji destpêka pandemiya korona heta niha li Amerîka 5 milyon zarok testên wan erenî derketine heta niha ji sal nîvek heta belku 2 sal heta niha ew jî hejmareke girîng e kardeştan saxlamiyê hêvî dikin û pêşbirî dikin ku di vê zivistanê de di mehan zivistanê de vaksînkirina zarokên ji 12 salê biçûk jî were erekirin ji ber ku malbat dêw bav bi awayekî xurt ve daxwazî dikin vaksîn awaya herî bi bandur ya parastina mirovan e dijî korona loma jî belku bi wî awayî qasdê spî jî dibêjin ku vaksîn ve were erekirin yani rewşa korona jî evet temaşevan delal dema mirov bahoza ayda barovê ayda bîna bîraxwe tê bîrawe hefteyê çîme dîmenê nûsa wêranker anî bû pêşve çawa li taybetî eyaleta Louisiana
jiyan sekînî bû bi hezaran xaneyê hilweşibûn re pir bin avê de mabûn bi dehan kes hatibûn kuştin jiyana xwe hinda kiribûn. Serok Biden jî çûbû ve derê zarara heyî ziyanên heyî bi erdê dîtibû li gel karbiestên xwe cihî axivî bû. Serok Biden ve hefteyê jî çû New York û New Jersey ku ew jî nêzîkî Washingtonê ne paşmayiya bahoza ayda ku li başûr Amerîka dest pê kiribû gehişt bû bakurê Rojhilat Amerîka jî li herêma New York, New Jersey wan dera jî û li vê jî zararên pir mezin çêkiribûn pirtir ji 6 kes hatibûn kuştin jiyana xwe ji dest dabûn zarar mezin çêbûbûn. Serok Biden dol bûr bû hem bi karbiestên xwe cihî peyivî ziyana erdê li çavê xwe dît. Biden dibêje guherîna îklîmê, guherîna sako hewayê, guherîna global change ew hemî sedemin ku baroveyên bahozên ku belku 10 sal, 20 sal, 30 sal carek çêdibin, êdî 2 sal carek çêdibin. Pir zûtir çêdibin. Ew jî hişyariyekê mezin e ji me re ku em vê jîngehê biparêzin, em jiyanê xwe biparêzin. Loma jî dibêje divê em bi baldarî biryara xwe bidin, siyaseta xwe hemî bi paqijkirina parastina jîngehê ava bikin. Hefteyê çûyî jî qasda spî me gotibû çawa ofîsekî taybet damezrandibû ji bo vê armancê. Yani Biden dibêje gefek tehdidekê pir mezin ya hebûn û tunebûnê li ser jiyana Amerîkiyan heye ji ber ku jîngeh ziyan dibîne, xweza te zarardayîn ji ber wê yekê jî divê ew hişyar ji me re hişyarî be ku em biryarên wiha bikin ku xwezaya xwe biparêzîn, jîngehê biparêzin. Biden her wiha nêzîkî 30 milyar dolar pere dirav ji Kongresê daxwaz dike hem ji bo zararên ku wan kesena Hemwelatiyên Amerîkî zararê wan were peydakirin, xaniyên ku çûyî, mal û milkên ku çûyî, alîkarî ji wan were kirin û hem jî şewatan li daristanan li Kaliforniya. Birên tebaşebanan dera li aliyekê ji germê daristan dişewitin, darên bi 100 salan dişewitin, bi wan daristanan bajarı gund dişewitin li aliyê din. Baranên boş, bahoz, tofan radibin, xanê hildiveşin, rûniştvan gel dibin avê de dimînin jiyana xwe ji dest didin. Yani rêv şekil wiha heye. Biden jî dibêje ew hemî nîşaneyek ku ew net malweraniyên xwezayî ne. Ew ne ji xwedê ne. Ji xwedê dane yani. Ew hemî çêkiriye ji mirowa ye. Kiryarên mirowan ew buna sebep wan tiştine. Loma 30 milyar dolar pere dixwaze hem ji bo piştgirî dayîna Kaliforniya şewatên wê derê û hem jî çend bahozên xurt, baroveyên xurt ku ya her davî jî ayda bi hirikin ayda bû. Ji wan 30 milyaran 24 milyon ji bo wan her felaketan û 6 milyon jî 6.5 milyon jî bo cihkirina Afganan. Afganên ku ji Afganistanê hatine anîn. Rêveberiya Biden çavere dike ku hatta dawiya ve mehe 65,000 Afganên ku ji Afganistanê hatine derxistin li Amerîka werin bicîkirin. Loma jî Kongresê bütçe dixwaze ku ew kar pêk were. Dîsa rêveberî texmîn dike ku di 12 mehên pêşiya me de nêzîkî 30,000 Afganên din li Amerîka werin bicîkirin. Ji ber vê yekê jî bütçe dixwaze dibêje divê Kongres bütçe ji hikûmetê re veqetîne ku em bikaribin wan karana bikin. Yani ev bû nav xwezayê ku felaketên malweraniyên xweza ku li Amerîka çêdibin. Mirov dema ji Afganistanê mirov daxwe ve hefte her wiha salvegera bîstan e. Bîstê ya êrişên terorîstiyên 11 îlonê. Temaşevan deral 20 sal bere de 11 îlonê de hûn jî zanin dîmenên ku hemî dinya di nav matmayîbûnê de hêştibûn Amerîka bu armanca êrişên terorîstî mezin. Bêguman
Amerika برنامه تایبەت bir anîn yadkirin tên afirandin tên amadekirin. Em ji beşa Kurdî dengê Amerika di 11 îlonê de roja şemiyê hin bernameyên taybet ji we re çêdikin. Bi reka malpera me, malpera kurmancî û malpera soranî her wiha di weşana radyoyê de em ji we hêvî dikin. Hûn ji roja çarşembe bi me re bin wan hevpêvîn raport nirxandin ji me re bi me re temaşe bikin bibînin. Amerîkî îro anketek pirsnameyek ji aliyê Washington Post û ABC tora ABC hat belakirin dibêje ji 20 sal piştî 11 îlonê Amerîka çiqas ewle ye di wê anketê de 49 ji sedê Amerîkî dibêjin Amerîka li gor 11 îlonê 2001 ewletir e yani parasttir e 49 ji sedê li gor Washington Post û ABC ku îro hatiye belakirin yani ji nîvî kemtir dibêjin Amerîka hin niha pirtir ciyekê welatekî ewletir e 10 sal berê yani 2011 de ew rêje 64 ji sedê bû. Yani 64 ji sedê digo Amerîka niha ewletir e piştî 10 sal piştî 11 îlonê le niha ew gelek ketiye. Mirov dikare bêje 15 ji sedê nizmtir bûye. Anket dibêje çi ma? Bişke hemşerê Efganistanê dirêjtir kişand, mesraf gelek hate kirin, bûyerên ku li Efganistanê çêbûne bûyerin çend hefteyên borî, ew dîmenên ku pêş çavê mirovan, careke din bir anînên nebaş zindî kirine di nav gel çavê Amerîkaya de û Amerîkî xwe pirtir ne ewle dibînin. Yani ew qas mesraf, ew qas operasyonên Efganistanê ew qas xerckirina pere ber neketiye. Em bêjin ciyê xwe, rola xwe negirtiye. Niha yani pêncî çil û neh dibêjin Amerîka ewletir e piştî 11 îlonê 2001 çil û yek dibêjin nah kemtir ewle ye. Ji ber ku di vê anketê de bêguman kesên ku di alîgirên partiyê opozisyonê ye hez dikin tiştên wiha wekî derfet bikarbînin partiya desthilatdar, Partiya Demokrat niha desthilatdar e, Partiya Komarî di opozisyonê de ye. Dibe ku ihtimalekî mezin alîgirên Partiya Komarî hez bikin bêjin em kemtir ewlene ji ber ku naxwazin serkeftin ya Partiya Demokrat be rojname Washington Post û ABC bal dikişînin lê ew hemî jî careke din dubare dikin ku dîmenên ku çêbûyî li Efganistanê awaya vekişîne ji Efganistanê gelek zirareke mezin daye û ji ber vê yekê jî di bîra giştî da piştgiriya bo Joe Biden bi awayekî gelek nizm kemtir bûye. Du sê hefteyên borî de li gor hinek lêkolînan tenê du serok di vê demê seroketiyê de ew qas awayekî nizm de bûye. Tê bîrabe çend mehek berê du meh berê rêjeya Biden gelek bilind bû. Yek jî serokên herê bilind bû. Li Efganistan diyar e gelek kes ji wî nerazî ye. Ew di nav anketan de di nav pirsnameyan de xuya dibe ciyê balkişandinê ye. Di nav partiya wî de jî me gotibû ku çawa dengên nerazîbûnê hene û yani ew jî ciyekî balkêş e. Mirov dikare bêje 86 ji sedê Amerîkî bawer dikin ku bandorên 11 îlonê, êrişên 11 îlonê mayînde ne. Di nav civakê Amerîkî, di nav jiyan Amerîkî de mayîndan e. Yani bandora wan tesirên wan hin de nabin. Her dimînin mirov dikare bêje yani ew jî awayekî gelek zêde bûye yani geşbînî kemtir bûye. Şuna geşbînî reşbûnî çêbûye. Mirov dikare bêje 46 sedê Amerîkî dibêjin tiştên ku çêbûnî bi awayekî guherîn awayekî neyênîtir xirabtir çêbûye. Ji 11 em bêjin îlonê 2001 hete niha 33 dibêjin baştir guherîn bi baştir çêbûne. Ew jî dîsa 2000 em bêjin duyê de dema anketên belê çêbûne sedî 66 bûye. Yani
pır Amerika dibêjin goherên ku çêbûne neyenîtirin, negatiftirin. Ew ji tiştekî balkişandin ye ku piştî ew qas şer, ew qas mesraf Amerîkî xwe ewletir nabînin. Wek tê bîrabe yek ji armancên çûyîna Efganistanê ev bû ku berpirsên wan êrişana ceza bikin. Biden ji Serok Biden jî gotibe ku 2011 de dema Osama Bin Laden hatê kuştin gavadîn ji wetî ser ekranê ew erkama bi cî hat, armancama bi cî hat ji ber ku Osama Bin Laden hatê kuştin divê bû em 10 sal bere ji Efganistanê xwe bikişandin, hêzên xwe bikişandine ne ku heta niha em li wir bisekînîne lê mirov dibîne yani bîra giştî dibîne ku Efganistan ewletir nake pirkê jî dibêjin çima Taliban ew piştî 20 salan dîsa ser destûlata ye tiştek ku Taliban dike nebaşin ihtimale Taliban rêxistinên wek El-Qaide bihewîne dibin destûlata xwe de hemen demê de Reveberiya Biden Wezîratê Derve Amerîka dibêje nerazîbûna xwe li ser hikûmetên nû ya demkî ya Talibanê radigîne Wezîrata Derve dibêje em dibînin ku hikûmetek ku Talibanê do ragihandiye hikûmeteke bi tewahî ji mêran ji zilaman pêk tê têda jin tune ne ew ji tirsên ser mafê jinan xurtur dike ku dibin destûlata Talibanê de jin ji mafê xwe bêpar bimînin kesên ku hatine destnîşankirin kesên ku di kabîneyên nû de hene ew hemî endamên Talibanê ne kesên derwê wan tune ne em bêjin ew jî nîşan dide ku ew hikûmet ne hikûmetekî hembezkar e hemî civakê Efganî hembez nake di hundirê xwe de nehewîne rexne dike nerazîbûna xwe diyar dike Wezîr Derve Amerîka dibêje di nav kesên ku wek postên mezin de hatine destnîşankirin hinek hene wezîrin û di lîsteya terorê ya Amerîkî de ne wek mînak navê Mehmed Hesen Axund tê dayîn ku ew di lîsteya netewên yekbûyî de ji wek terorîsteke hatiye binavkirin wezîrê navxweyî Siracettin Haqqanî ew jî ji aliyê FBI ya Amerîkî ve girêdayî tawanên terorîzmê te xwestin ew bixwe rêberê Tora Haqqanî Tora Haqqanî jî dîsa ji aliyê hikûmeta Amerîkî ve wek torekî terorîst hatiye destnîşankirin yani hebûna kesên wiha em bêjin nerazîbûn rexne ya Amerîkî xurtur dike ji xwe Biden jî gotibû ku naskirina Talibanê wek hikûmetekî rewa hen rekekî pir dirêj e hikûmeta Amerîkî dibêje bila kiryar biaxivin ne gotin çawa kurmancî de dibêjin bila bipêje nebêje ew dibêjin em li gotina wan nanerin em li kiryara wan binerin divê bi kiryara xwe îspat bikin ku ew guherî ne wan xwe guherandiye niha pirtir hembezê xwe ji her kes rêve dikin deriyê xwe ji her kes rêve dikin lê hem di medya Amerîkî de hem di hikûmeta Amerîkî de xuya dibe ku heta niha tiştê ku çêdibin ne ciyê razîbûnê ye Wezîrê Derve her wiha di daxuyînê xwe dibêje divê Taliban rê li ber kesên ku dixwazin ji Efganistanê derkevin kesên xudan vîza kesên ku destûra wan derketinê heye hemwelatiyên Amerîkî û hemwelatiyên Efganî ku xudan vîza pêşiya wan negire ji wan re bibe alîkar ku ew bi rêka firîngeha Kabûlê ji Efganîstanê derkevin çünkü hinek rapor bela dibin ku Efganistan niha Talibanê nehêştiye çend firokên ku ji Kabûlê rabin pêşî li wan girtiye qasra spî dibêje ku niha dora 100 Amerîkî hîn li Efganistanê ne û dibêje karo ked karo bizavên me didomînin ku em wan sed kesana ji Efganistanê derxînin divê Taliban jî alîkarî bide rêgirî astengî dernexe ji bo derketina wan mirov dikare bêje ew yani Reveberiya Amerîkî aliyekî de
bu yerin Afganistan'a nezik ve dişopine li aliyedin dibine ku anketanda da personamayanda dibe Biden dibe bijartına diye gelo dikare praniya xwa ser kongresi bi parezeyan ji dest bide eger praniya wî dest çû ew dibe serokek ku baskên wî hatiye şikandin ji ber wê yekê jî yani li Washington'e rewşa Afganistan jî nezik ve te şopandin le mirov dikare bêje ku zararên ku ji vî vekişîne çêbûne xuya ye di pirsnameya ABC û Washington du dezgehên gelek mezin û gelek baberpêkirî jî wisa dibêjin û rêjeya piştevaniya bi Biden jî di anketan de kemtir e. Le Biden jî siyasetvanekî bi tecrübe ye salên dirêjî nav siyasetê de ye mirov nizane ka ew dikare rewşa hêyî bizivîne bi vê awayî em digihêjin dawiya bername temaşevan delal em hevî dikin ku ev bername ku em zindî be tekst ji we re pêşkêş dikin bi awayekî xwezayî dilê we ye em hevî dikin ku hûn roja şemiyê wekî me gotî bi me re bin di weşana taybet ya salvegera bîstan ya êrişên terorîstiyên yan di Îranê de û her wiha roja çarşeme dîsa bi me re bin ku em bu yerên girîng bi we re şîrova bikin ji we re binirxin. Sernavê hevkarê min derhinêra bername Ferhat Fellahî û hemî karmendên dengê Amerîka ez dibêjim ew dema hem dema xweş be bi xatirê be.